Heyva Sora Kurd, Rêxistina Hêz û Grûpa Ez Dixwazim Biskilêt, çalakiyeke hişyariyê ji bo naskirina penceşêra pêsîran a jinan li lîstikgeha 12 Adarê a bajarê Qamişlo li dar xistin. Çalakî bi beşdariya jinên bajarê Qamişlo, endamên Heyva Sora Kurd, Rêxistina Hêz û Grûpa Ez Biskilêt Dixwazim pêk hat. Di çalakiyê de tekezî li ser çêkirina têsta penceşêrê hate kirin û maçeke biskilêtan hate lidarxistin. Di dawiya çalakiyê de jinên ku di maçê de bi ser ketin hatin xelatkirin. Îro roj roja yekem ji meha Oktoberê me xwest em dest çalakiyê xwe bikin weke her sal. Lê me xwest vê carê bi rengekî guhertî bê. Ji ber ku em hemû jî dibînin hejmara jina di giştî cîhanê de zêde dibe penceşêra pêsîrê. Miqabilî wê jî divabê em kar û xebatê xwe bikin da ku hişyarî çêbibe ji bilî jina, em bêjin kontroleke berî wê çêbikin. Me xwest em vê çalakiyê daxin em va jina tewîye bikin ku ê hîna xwe fehs nekiribin herin xwe fehs bikin ji xwe em her sal em vê çalakiyê li dar dixin. Ji xwe wek ferîqa bidî biskilêt pêngava ku me dest pê kir di vê rojê de bû. Me xwest em wek tewîyê him ji seretan sedî ku jin xwe fehs bikin. Û him jî wek riyada ku jin bimarsînin ku yanî ev riyada ne ne munemat be ji tenê ji zilama re.